Bi armanca peydakirina jîngeheke guncav a xwendinê ji xwendekarên taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê re, Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser di sala 2023an de Peymangeha Şehîd Zozan Yûsêf ava kir. Di dema vekirina peymangehê de du beşên sereke, beşa kompûter û beşa mamosteyê refê hatin vekirin. Lê piştî koçberiya dawî ya xelkên Efrînê ji Şehbayê, beşa zimanê Îngilîzî, wêje û zimanê Kurdî, her wiha beşa zimanê Erebî jî hatin zêdekirin. Rojava TV têkildarî xebatên dawî ya Peymangeha Şehîd Zozan Yûsêf bi rêvebera peymangehê Fatmê Koşan re hevdîtin pêk anî. Sîstemê perwerdê di hundir vê peymangehê de bi awayekî pir baş tê meşandin. Mamoste, xwendekar hemû bi hevdu re dibin alîkar. Eger astengî hebin tên çareserkirin, pirsgirêk hebin tên çareserkirin. Ser vê esasî rewşê peymangehê bî du sal yanê bi awayekî sîstemî tê meşandin. Lê ema piştî bûyerê ku hatiye qewimandin di hundir Şehbayê de zatî piranî xwendekar berî xwe dan. Peymangehê Şehîd Zozan Yûsêf di hundir Eşrefiyê de. Ser vê esasî piştî vegerandinê xwendekar li peymangehê re yanê mamoste heta dikarin ders dan. Yanê heta heta waneyên wan ên vala mamoste dadigirtin. Ders didan zêdetir. Yanê heta xwendekar bigihînin astekê ina yanê siba texera jî bûn yanê astê wan baş bê. Niha ber ezmûnê wan jî hat çêkirin, hemî xwendekar. Ber ezmûnê wan hat çêkirin, ber ezmûnê wan navberê navîn baş, zûr baş. Yani em nikarin bên hemî astê wan baş bî, zûr baş bî. Lê ema astê wan navîn jî hebî û baş jî hebî û zûr baş jî hebî. Û em nabên xwendekarê şehbe bi giştî navîn bîn. Ji aliyê xwe ve xwendekarê beşa mamosteyê refê Şervan Mihemed behsa qutbûna xwe ya ji xwendinê û alîkariya ku mamosteyên peymangehê ji wan re pêşkêş kirine kir. Pêşketin me re çêbî bes yê astengî me tê de diye ne em koçber bîn yanî koçberiyê gelek yanî aliyê neyînî li ser me kirin. Yanî em ji fetrokê em ji xwendinê hatin dûrkirin yanî wek zêdetirî mehekê jî em jê hatin dûrkirin. Hatinê me yê Helebê û peymangehê mamosteyên me pir rind in. Bi awayekî herî hêsan bi me re bûn alîkar yanî di aliyê minhac de ye ger di aliyê yanî tevgerên peymangehê yên nû de ye bi me re pir bûn alîkar û ders bi awayekî pir hêsan bi me didin şîrovekirin û bi me didin nasîn. Di peymangeha Şehîd Zozan Yûsêf de nêzî 70 xwendekar ku ji wan 40 xwendekarên Şehbayê ne dixwînin. Di van rojan de xwendekar xwe amade dikin ku ezmûnên dawiya salê pêk bînin û sala xwendinê ya 2024-2025 bi dawî bikin.